Komîsyona Palpiştiya Niştimanî, Birayetî û Demokrasî biryar da şandekê rewaneyê Îmraliyê biket bo dîdara Abdullah Ocalan, rêberê zîndankirî yê Partî Parta Kirêkarên Kurdistanê PKK'ê. Rawîn dema te baş be tu dikarî zanyariyên zêdetir bide min û bînerên Rûdawê. Belê ew nîqaşe ku çend roj in berdewam dikir bê ka wê biryar bê dayîn da komîsyon biçe Îmraliyê ya na êdî gihîşt encamê û encam erênî derket şanda ku di nava wan endamên komîsyona ku li parlamento hatiye avakirin bête hilbijartin ew ê seredana Ocalan bike bi biryareke fermî Ewa hatiye ragihandin li Enqerê nîqaşên tund û tûj hebûn. Du sê roj in ku rojev li ser vê babetê hatibû danan û girêfekeke mezin li pêşiya siyaseta Tirkiyeyê bû. Axir di dawiyê de jî bi beşdariya bêyî CHP partiyên din yên ku li parlamentoyê hene dengdaneke hate kirin. Di wê dengdanê de jî encam weke me gotî erênî derket û wê komîsyon seredana Ocalan bike da guhdariya wî jî bike. CHP beriya ku komîsyon bicive biryara xwe eşkere kiribû ku ew ê endamên xwe nedin komîsyonê û neçin Îmraliyê. Lê hemû partiyên din bi yekdengî dengê xwe bi kar anîn bavayekê erênî. Êdî em li bendê ne ew roj diyar bibe bê ka ew şand wê kengê seredana ew girava Îmraliyê bike ku li pişt min di nava behrê de silûetê wê giravê tê xuyakirin. Beriya 26 salan wextê ku Ocalan bo Tirkiye hate veguhestin ew girav bibû rojeva sereketirîn bi mehan bi salan jî girava Îmraliyê her di rojevê de ma bi taybetî ji bo Kurdan ev mijar her tim germ mabû. Di dawiya 26 salan de carekî din ev girav bûye rojeva sereke li parlamentoya Tirkiye di asta herî bilind de. Ev mijar hate nirxandin, hate şirovekirin û di dawiyê de jî dengdan li serê hate kirin ku komîsyona ku li parlamentoyê hatibû avakirin seredana Ocalan bike û ji bo proseya çareseriyê guhdariya wî jî bike. Helbet ew seredan tenê ne seredaneke ji rêzê ye ji ber ku wexta ku li parlamentoyê biryareke wiha bête girtin û parlamenter biçin gel Ocalan wate Ocalan ji hêla dewletê ve weke muhatap tête qebûlkirin. Rawîn, çaverê dihête kirin ev serdane çi bandoriyê li proseya aştiyê biket li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê? Bêguman seredana Ocalan gelekî girîng bû, wateyeke krîtîk li xwe digire ji ber ku piştî vê hevdîtinê êdî ev ê yasa bêne guhertin, qanûnên nû bêne çêkirin. Heta mafê hêvî ye, heta berdana Ocalan jî wê ev prose çavê rêyê ku biçe heta na li cihekî xitimî bû wê hevdîtin bi Ocalan re bê kirin yan neyê kirin. Piştî ku ev hevdîtin bihata kirin wê gavên konkret, gavên berbiçav ji bo veguhestina yasa û qanûnan dest pê bikirana êdî ew ast li dawî maye. Piştî hevdîtina Ocalan wê qanûn bêne guhertin. Li hêla din agahiyekê din jî biborin li Enqerê heye ku tê gotin piştî ku hevdîtin digel Ocalan çêbû, Ew ê berdana Selahattîn Demîrtaş jî bikeve rojevê. Wate di rojên pêş de êdî ew gavên ku heta niha xelk li bendê bû. Hin kesan digotin îmkan nîne bê avêtin lê bi taybetî ji aliyê Kurd li bendê bû ew gav bêne avêtin wê dest pê bike yeko yeko ev gav bêne avêtin. Piştî vê hevdîtinê wê vegerîna endamên PKK'ê ku çekên xwe şewitandibûn her wekî din bi dehhezaran kesên ku derketine dervayî Tirkiyê weke sirgûn Li dervayî Tirkiyê dijî ji bo vegere wan, ji bo vegere endamên PKK'ê jî ew ê yasayek bête dirustkirin ji ber ku demeke dirêj e li parlamentoyê li ser vê mijarê haziriyek hebû. Wezareta Dadê li ser vê babetê xebateke berfireh dabû destpêkirin lê heta ku hevdîtin bi Ocalan re neyê kirin rola komîsyonê bi dawî nedihat ji ber ku wê komîsyon piştî vê gavê rûne rapora xwe ya berfireh û giştî hazir bike ku di nava wê de Pêşniyazên guhertina qanûnan, kîjan qanûn çawa bêne guhartin baştir dibe bi vî avayî ew ê pêşniyaz bêne kirin û dergehekî gelekî berfireh û rêyeke dûr û dirêj em bêjin ku êdî li Tirkiye dest pê kiriye deriyê herî bi guman jî êdî vebûye ji vir pê ve jî tu tiştekî ku bawerî pê tune be ku bibe nemaye ew gavên ku xelk li bendê ew ê yeko yeko bêne avêtin. Baş e. Rawîn Stêrk ji borsayê ve tu digel me bûyî gelek spas bo te. Di boltenên bê de dê hevkarê min careke din update a dawî ya zanyarê ji te wergirin. Zor spas Rawîn.